شاگردên hêja îro mêwaneyeka xwe yeka nû bin, mêwaneya duyem bibin ji beşa duyem di pirtûka refê pênca ya zanyarî de waneya me jî îro li ser tîmarbûna hevseng. Tîmarbûna hevseng çawa ku em tîmara xwe birêk û pêk em bixwin. Şagirdên hêja ka ji bo bipirsim ji bo kulaşê me pêş bikeve û mezin bibe û saxlem bibe pêwîstiya me bi çi heye? Pêwîstiya me bi xwarineka birêk û pêk heye. Ev xwarina birêk û pêk em jê dibêjin çi? Tîmarbûna hevseng. Tîmarbûna hevseng ew xwarina ku em birêk û pêk dixwin ji bo kulaşê me pêş bikeve û saxlem bimîne û mezin bibe. Niha em ê werin ji wir bêjin em vê xwarinê ji ku dest dixin? Li gorî jêderan di jê derhene tîmarên hin tîmar ji lawiran hin tîmar ji şînatiyan em dest dixin. Em werin bêjin tîmarên lawirî gorî ji dera em ji dijî dera em dest dixin ev tîmarê ku em dixwin. Tîmarên lawirî ew tîmarên ku em ji lawiran bi dest dixin. Mînak wek çi? Wek şîr, em bêjin şîr û bermahiyên şîr, wek em bêjin çi? Goşt, goştê ku em ji lawira dest dixin, wek hêk, her wekî din. Gelek mînak hene ku em ji hin tîmarê xwe ji lawira dikirin ku em bi ser tîmar dibin ke mirov. Ya duyem, ev yekem bû, ya duyemîn tîmarên şînatî. Hin tîmarê ku em şînatiyan em dest dixin mînak wek çi? Mînak ew tîmarên ku em ji fêkî û sebzeyan em bi dest dixin. Ji fêkî û sebze û dexwildan. Ev li gorî jêderan di jêderê me tîmarbûnê hene tîmarên lawirî û tîmarên şînatî. Niha em werin em bibînin cûreyên tîmaran ê ku bû mirov li ser tîmar dibe. Cûreyên tîmarbûnê. Li gorî ku mirov li ser tîmar dibe li ser tîmar dibe sê beş. Dibin sê beş. Beşa yekem tîmarên avakir. Hin ji wan ji şînatî ev tîmar em hin ji wan ji şînatî em dest dixin û hin ji wan ji lawirî. Yên şînatî tîmarên avakir yên şînatiya em dest dixin mînak wek çi? Wek biqûl. Biqûl wek çi? Nîsk û nok. Nîsk û nok. Yên lawirî mînak wek çi? Wek şîr, goşt, hêk. Ev yên ku ji lawiran em dest dixin. Ev li gor çi? Li gorî tîmarbûna mirovan e. Mirov dema ku tîmar dibin sê beş hene. Beşa yekemîn me got tîmarên avakir hin şînatî ne û hin ji lawira em dest dixin. Hê şînatî me got biqûl nîsk û nok û mînak me got ser lawirî jî û
وەک شیر گۆشت و بەرماهیên شیر و هێک هەر وەکی بن. یا دوویەمین چییە؟ تیمارên bi enerjî. Bi enerjî. Tîmarên bi enerjî, ew tîmarên ku enerjiyê dide laşê mirov. Ew tîmarên ku çi dike? Enerjiyek dide laşê me, mînak wek çi? Mînak li ser wek nan û nivişk. Mane nan ji genim çê dibe. Dema ku ev nan ji genim çê dibe, enerjiyekî dide laşê me û nivîşk jî ew jî vedgere em nivişkî ji lawra ji şîr û masên lawra çê dibe, ew jî enerjiyek dide laşê me. Em werin beşa sêyem tîmarên laş parêz. Şagirdên hêja ev beşa me sêyem yan cûreyên tîmara tîmarên laş parêz. Ev tîmarên han laşê me ji nexweşiyan diparêzin. Wek çê? Wek vîtamînên mînak, vîtamîn, vîtamînên ku di fêkî û sebzeyan de. û hin xweyên kanzayî yên xwarina xweya me yê xwarinê de. û çi jî? û hin xweyên kanzayî yê ku di çi de? Di xweya xwarinê de. Şagirdên hêja me got cûreyên tîmara li gorî çê? Li gorî ku mirov li ser tîmar dibe dibin sê beş. Beşa me yekemîn me got çê? Tîmarên avaker. Tîmarên avaker me got di beş hene. Hin tîmarên şînatiyê em dest dixin û hin tîmarên ku ji lawran dest dixin. Yên şînatî me got boqil wek nîsk û nok û yên lawrî mînak wek me got şîr û goşt û hêk û bermahiyên şîr û mast ev hemû yên lawrî me got. Tamam? Em wan li vir beşa duyem tîmarên bi enerjî mînak me got wek nan û nivîşk. Ev tîmarên bi enerjî enerjiyekî din laşê me nahêlin ku laşê me lawaz bimîne. Ya sêyem tîmarên laş parêz mînak me got vîtamînên ku di fêkî û sebzeyan de û hin xweyên kanzayî xweya me yê xwarinê de ya kom dixwin. Ev jî tîmarên laş parêzin ji navê xweyayê laş diparêzin. Ji nexweşiyan laşê me diparêze. Tamam şagirdên hêja, vî awayî me nas kir cûreyên xwe niha em ê werin. Em ê jor bêjin dema ku em xwarineka ne birêk û pêk bixwin. Ê laşê me çi bibêjin? Şagirdên hêja dema ku em xwarinê birêk û pêk nexwin û em xwarina xwe em ya bi sûd em nixwin wê laşê me ê lawaz bibe û nema saxlem bimîne û li vir çi çêbe hin nexweşîn derkevin holê. Hin nexweşînên cuda cuda mînak wek nexweşîna reştîzin wek nexweşîna çi jî kêmbûna xwînê û çi jî rizîbûna hestiya jî. Rizîbûna hestiyan û ya sêyemîn me jor deynin jor vî alî deynin bû ku em nas kin ev nexweşîn çima ê çê bibe. Dema ku xwarina me ne birêk û pêk be wê hin nexweşîn derkevin holê, hin nexweşînên cuda cuda bin. Kêmbûna xwînê ev ya sêyem. Xwînê.
شاگردên hêja em war naskin reştîzm çi ye? Reştîzm dema ku hestiyên nigê mirov û cana we dîtiye heger li ser ekranê be yan ber hin mirovan de ew biçin û dibînin heger lingê wan xwarin. Ew nexweşîna reştîzm e. Ev nexweşîna reştîzm ji çi dibe? Sedemayê çi ye sedemayê? Em sedemê binivîsin kêmbûna vîtamîn. Kêmbûna vîtamîn çê dar. Vîtamîn dar. Ev vîtamîna han dema ku laşê me de kêm be wê çi çê be? Nexweşîna reştîzmê çê be wê hestiyên ligê mirov wê xwar bibin wê lawaz bibin. Ji bo em xwe biparêzin ji vê nexweşiya reştîzm pêwîstiya me bi çi heye? Pêwîstiya me bi hin tîmarên ku vîtamîn da tê de hene. Hin fêkî hene, vîtamîn da tê de hene û mînak wek çi jî wek mînak bidin we. Ji hin fêkiyan, fêkî yan heger em bêjin şîr, şîr bermahiyên şîr û çi jî şewqa rokê. Şewqa rokê. Şewqa rokê jî pêwîst e ji me re ji bo ji ber ew jî vîtamîn dad dide laşê me. Ji ber vê yekê divê em laşê xwe biparêzin bi xwarina tîmarên wek fêkî be, hin ji lawran wek şîr û bermahiyê şîr be û divê em xwe bidin ber şewqa rokê jî ji bo vîtamîn dad çêbe û laşê me lawaz nebe. Em werin ya duyemîn çi ye? Rizîbûna hestiyan. Rizîbûna hestiyan kur çê dibe? Ew rizîbûna ku di nav hestiyan de çê dibe, hestî êdî lawaz dibin û bi zû tê şikandin. Ji ber çê? Ji ber kêmbûna kalsiyum. Çi çê dibe? Sedem çi ye? Kêmbûna kalsiyum. Kêmbûna kalsiyum dema laşê me de çê dibe? Hestiyên me êdî lawaz dibin û bi zû tên şikandin. Yanî çi tiştekî heger giran be yan heger kesek berpilî ket laş hestî wînekê bi zû dişkin. Ji bo em laşê xwe biparêzin ji vê nexweşiya rizîbûna hestiyan pêwîst e em çi bi dest bixin? Em kalsiyum dest bixin. Kalsiyum dest bixin ji hin tîmaran mînak gelek mînak hene. Ez ê hin ji wan deynim. Me got wek zerka hêkê, zerka hêkê vîtamîn D jî tê de heye. Li vir jî çê dibe yani ji bo reştîzm jî çê dibe. Zerka hêkê em karin jî bêjin hejîr, perteqal, hejîr, perteqal, lihane gelek mînak hene li ser em tîmar bin kalsiyum tê de heye ji bo rizîbûna hestiyan. Em warin sedemaya xwe yî sêmîn naskin nexweşiya sêmîn ya ku dema ku em xwarina nebre ku pêk bixwin ev nexweşiya ku destkeve holê kêmbûna xwînê. Kêmbûna xwînê ew kêmbûna giroverkên sor li xwînê de çê dibe. Çima giroverkên sor çê dibe? Em sedemê deynin kêmbûna giroverkên sor. Sor. Sedemayênekê kêmbûna giroverkên sor laşê me de çê dibin, êdî laşê me jî lawaz dibe û cana dibînin distê mirova hin hene spî dibin. Ji ber vê yekê jê dibêjin kêmbûna xwînê pêr çêbiye. Kêmbûna xwînê sedemayênekê kêmbûna giroverkên sor e di laşê me zindî de. Tamam? Ji bo em xwe biparêzin mînak li serê divê em hin xwarinên bixwin wek çê kezeb em kezeb bixwin û çê bexdenûs. Kezeb û bexdenûs
ام بخون جبو کو گروور کلمه سور کم نبن و لاشه ما لواز نبه کم بونا خوینه جمع چه نبه شاگرد هجا وقت مجور گفت دما کو خوانا من نبره کو پیک به لاشه ما چی دیده چه به هن نخوشی درکبن هوله لاشه ما لواز به مگو یا کمی چی بون خوشی نه کمی رشتیزی مگو او هستیان چه به دما هستیان لینک خوارد بین سدما اینکه چیه سدما اینکه کم بونا ویتامین د لاشه ما ده جبو کم خوب بارزن جوین خوشینه پیوستیام به هن تیماره های مگو وق زرکا هیک فیکی شیر و برماهی شیر و مخابدین بر شوقار و کیجی افجی ویتامین دال جبو لاشه ما پیوسته یا دویمین رزیبونا هستیان مگو او رزیبونا کود هستیه مده چید بن سدمای چیه سدمای کمبونا کالسیومه کالسیوم دما کمد به لاشه مده هستیه مرو ده رزن و بزو دشکن تمام و داره جبوم خوب پارزین جوه نخوشیه پیوستیامه بزرگا هیکه هیا حجیر پرتقال لحانه و هر وقت دین گلک میناک جهنه کوام دوا تیماران بخون جبو ام خوب پارزین جوه نخوشیه اما ریاسیم کمبونا خوینه مگو او کمبونا کو گروور کن سور دخوینه ده چه بده یعنی گروور کن سور دخوینه ده چه کم دبن جبر فیه که او سدما هان چه دبه کو نخوشینا کمبونا خوینه چه دبه جبو کم خوب پارزین جوه کمبونا گروور کن سور بویستم کذب و بخدنوسه بخون کان ها امورن وی آیم وانه خلاص کر امورن پرسن نرخانده جی چاره سر بکن پرسن نرخانده پرسا یکم گوتیه پیوستیا لا شمه بتیمار بونه که هفسنگ هیه چما پیوستیا لا شمه بتیمار بونه که هفسنگ هیه جبو کو لا شمه پیش بکوه مازن ببه لاواز نبه جبو چه رو لا شمه پیش بکوه و لاواز نبه پرسا دویم برسوا راست هل بجره کیجان جیان لجر تیمارین لاورینه ماسی پرتقال یا نان یا یکمینه ماسیه یا با کیجان جیان لجر تیمارین شیناتینه گوشت شیر یا سیب اما سیب هل بجرن جبر او تیمارین شیناتیه یا جه کیجان جوان تیمارین تیمارین آواکرن گوشت یا هنگب یا خوین کنزایی مگو گوشت تیمارین آواکر تیمجور گود یا ده کیجان جوان تیمارین به انرژی نه فیکی خوین کنزایی یا کربوهیدرات جی مجور از جور بیجم کربوهیدرات جی او جی چیه جی تیمارین به انرژی نه مجور گود نان و نویشک و کربوهیدرات جی او جی تیمارین به انرژی نه پس اسیم گوتیه نخوشیان لجر رابه بکه نها مجور گود یا کمی گوتیه رشدیزم کمبونا خوینه و رزیبونا هستیم رشتیزم چهار رابه بکن مگو سدمایه کمبونا ویتامین د لاشه مروف ده جبو کم خواب پارزن پیوستم فیکی و شیر و شفار اوکی یا دویم گوتیه کمبونا خوینه سدمایه که کمبونا گروور کن سور دو خوینه ده جبو کم خواب پارزن جوه کمبونا گروور کن سور پیوستی همه تیمارین وکه کذب و بغدنوسه هیا یا جا رزیبونا هستیان مگو چیه سدما اینه که کمبونا کالسیوم ده هستیان ده هیا جبام خوب پارزن جوه نخوشیه پیوستیام بچه هیا وقت زرکا هیا که حجیر پرتقال و هر وقت دین جی خوارنه وی اوایم گهان داویه وانه خوش آگرتن هجا حیا وانه کادن بمینن دخیر و خوشیه